Ve yekulûne ta'ame muctemi'în biçîk demê xwarinê dixotin mihawelê dikin pey ve bixwin. Kund bine serêk her êk cuda erdekî re xwarinê naxwit. Biçîk gelek care kund bin û hez dikin xwarinê gel êk du bixwin, hez dikin kund bibine serêk ha û wê xwarinê henê pey ve bixwin. Sahaba hindekî şon gote Pêxemberî aleyhî selam gote em xwarinê dixwin û hem têr nabîn. Em xwarinê dixwin belê em têr nabîn. Îna Pêxemberê Xwedê gote wan aleyhî selam got feleallekum tefteriqûn. Got îhtîmalê hey ha hin jê ve bibin demê xwarinê dixwin. Her yekî şev erdekê xwarinê dixwit. Got hin kusa xwarinê dixwin, hin jê ve bin xwarinê dixwin. Qalû neam. Îna sahaba gote wan ewan mirove gote belê. Em cuda cuda xwarinê dixwin. Her yekî şima dê erdekê xwarinê xwit. Pêxemberê Xwedê gote aleyhî selam gote fectemi'û ala ta'amikum. Got hin kom bibin ser xwarina xwe. Hin kom bibin ser xwarina xwe. Pey ve xwarinê bixwin. Ve zikuru ismallahi aleyh. Navê Xwedê jî ser xwarina xwe bînin. Bismillahî bikin berî xwarinê. Yubarak lekum fîh. Rabbul alemîn dê buha bereketê xîtê. Xwedê dê buha bereketê xite xwarina hewa. Pey ve bixwin kom bibin. Navê Xwedê ser bînin Bismillahî bikin. Ha got Rabbul alemîn dê bereketê xitê. Berê xwe bide exlaqî çendê taze ye. Kum vebûn ser xwarinê got ev exlaqekê muhîm e. İnsan lazim e ageh jê bîtin.